Sadullah Aydın, Doğru Haber. Gelo Amerika u rejima Siyonîst wê bide Tirkiye bê terorê. Berxwedana ku navenda wê Filîstîn û Gazeyê bê naber berdewam dike. Di gel vê yekê qetlîamên weşî û hovên li ser pîrek û zarokan jî bi hemû şîdeta xwe dewam dike. Amerîka, rejima Siyonîst û welatên Xerbê her ku diçe alema Îslamê bê ewle û bê emniyet dike. Ji ber vê yekê divê rojeva me tenê berxwedan be, di hedefa me de Amerîka û rejima Siyonîst hebe. Dibe em di vê warê de nekevin xefletê. Belê rojevên mühimên dinê jî hene. Lêvê tu rojevek nekev pêşiya mücadeleya Qudüs û Filîstînê, her tim em bi rejima Siyonîst û şeytanê mezin Amerîkayê re di nava hesabekî de bin. Di demên dawîn de êdî derheqê mücadeleya Gazeyê de û derbarê êş û elemên xelkê mazlûmên bin dest weka berê bername nayê li darxistin, li ser medyayê weka berê cî nagire. Yani derheqê qirkirinê de hejmara bername, protesto, şermezarkirin, meş û nivîsan de kêmbûnek cidî heye. Lê heta ku destê qirê ji Amerîka û rejima Siyonîst ji axên Îslamê nêbirîn, heta serê rejima terorê netewandin, bargeh û wargehên Amerîka û NATOyê yên cihên fîtnê û fesadiyê nên girtin, em tu carî nikarin behsa aşîtî û silhê bikin. Em nikarin behsa Tirkiye bê teror bikin. PKK wê çek û silahên xwe berdi. Vê carê PKKyek din wê derxînin holê. Heta ku Amerîka ji welatê me nêderxistin, em nikare behsa xweserî, yekîtî, azadî, ewlehbûn û emniyetê bikin. İddiayek bi vî rengî xeyalperestî ye. Bazê tirmehê nimûneya mühîm a avê yekî ye. Tirkiye wisa lazim e tam xweser, azad, xurt, di nav xwe de silh û aşîtî pêkanîye. Girêdayîna xwe bi Amerîka û rejima Siyonîst qetandiye. Ger wisa be Tirkiyeyek nû wê bê înşa kirin. Tirkiye bê teror alema Îslamê bê teror ancak ji bin tehekkuma Amerîka û İsraîlê derkeve mümkün e. Ne tenê Tirkiye, cîranên Tirkiyeyê jî dibin tehdîdên Amerîka û barbartiya Siyonîstê ye. Cumhuriyeta İslamiya Îranê dibin tehdîdên êrişên wan de ne. Pakistan dibin tehdîdên êrişê wan de ye. Lübnan û Sûriye, Yemen rasta rast dibin êrişê wan de ye. Welatên Ereban, alema Ereban bi tehdîdan deng jê nayê. Ev ka ji rê derketinin ku sînor û heddê xwe derbas kirine ku welatên ku hevkariyê bi wan re nakin, nabin şerîkê wan, serê xwe li ber wan natewînin, hema wek dijmin îlan dikin û hewlê didin ku têxine bin êrîşan. Heta ku ji Amerîka û rejima îşgalê hesab nêpirsîn wê aşîtî, azadî, huzur, hakim nebe. Îro birayên mên berxwedanekê didin, navenda vê berxwedanê jî Filîstîn e, Gazê ye, axên îşgalê ye. Ev şer şerê Filîstîn, Gaze û azadiya Qudsê ye. Şerê hemû ummetê ye. Divê Müslüman vê şerê azadiyê qezeş bikin. Ji bo rejima Siyonîst bê hilweşandin divê yekîtî, pevgirtin, piştevanî û wehdet hebe. Heta ku rejima Siyonîst nê hilweşandin, destê Amerîkayê nêjê kirin, alema Îslamê jî tev li heviye û terorê xelas nabe. Her tim wê bi talûkeya terorê re rû bimîne. Tawîzdayên serî tewandin hevkariya bi Amerîka û rejima Siyonîst re welatên Îslamê û wê ji şerê wan muhefeze neke. Bilakîs wê Amerîka û rejima Siyonîst li wan sor be. Divê nivîskar, rewşenbîr û alimê me nekeve vê xefletê û nebêjin ev şer ne şerê me ye. Şerê ku îroj li ser Cumhuriyeta Îslamiya Îranê, Lübnanê û Yemenê tê ferz kirin, digel hemû tawîzdayînan wê li ser Tirkiyeyê û welatên dinên Îslamî jî bê ferz kirin. Gaze xeleka ewle û herî mühîma berxwedan û şerê. Divê Gaze nekeve. Divê em bi hemû hêzên xwe destek û piştevaniya xwe bidin Gazeyê û vî şerê hebûnê tu carî ji rojeva xwe nexînin.